Piştî çend rojan ji derxistina raporta Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya ya meha Nîsanê Komîteya Navendiya Partiya Navborî civînek li bajarokê Girkê legelê darxist. Divê civînê de rewşa rêxistiniya pedekesê û danîna planeke nûh ji bo birêvebirina kar û çalakiyan hat gengeşekirin. Her wiha pedekesê li ser kiryarên PYD yên vê dawiyê li dijî serkirdayetiya enekesê. Her wiha xwepêşandanên PYD li her du bajarokên Girkê Legê û Tirpespiyê li dijî enekesê rawastiyan û ev kiryar şermezar kirin. Em li ser rewşa milletê Kurd û tiştê guhan hat tê derbas dibe û aloziyê tê derbas dibe û xerabiyê got tê kirin û karê got PYD vî karê qirêjî rabû got Cenabê Serok Barzanî yekî wek wîna got cê mizdaqiya dewlî û iqlîmî tevdiyê û îro evana tê navê îxanetê bidûdixînin. Bi rastî cê mixabin yek pir mezin be û ti xizmeta ti kesî nake xêrî dijminê milletê Kurd. Bercewendiya milletê Kurd vê karê qirêjî tune. Ev karkî pir xerab e û em bi texmîna me de em dibînin ku evaya tewcîha dijminê milletê Kurd e ji bo fitnak pir mezin vî welatî çêke. Berî çend rojan jî Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya raporta meha Nîsanê belav kir û tê de tekez kir. Gûgirtina endamên pedekesê û enekesê li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê çekdarên PYD ve tê vê wateyê ku PYD nekarî Rojavayê Kurdistanê biparêze. Her wiha tê wateyana serkeftina rêveberiya wan. Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya divê raporta xwe de tekezî li ser yekrêziya navmala Kurdê kir û got ku niha Rojavayê Kurdistanê di rewşeke hestiyar de derbas dibe. Lewma pêwîstiya me bi yekrêziyê heye û bang li hemû partî û rêxistin û aliyan kir ku fişarê bikin ji bo yekîtiya Kurdan. Divê raportê de pedekesê dibêje ku piştîne serkeftina PYD di rêvebirina deverên Rojavayê Kurdistanê de her wiha piştîne serkeftina PYD bi destxistina raya giştî û redkirina wan ji alî civaka navdewletî de got Cinêfê de amade nebûn PYD dest bi van kiryarên girtin û tûmetên xiyanetê li dijî endamên enekesê kirin. Helepçe Saedûn, ARK